Ew xwe êrîş dihatin ser yanê pir êrîş hatin ser me pir cî xwe şer kir. Mesela Saman destpêkê şer Diyopsî li Qizelê bû li Sorinc bû. Me em ketin pir perwerde jî niha perwerde Sîwqostê dibînin. Yanî Sîwqost perwerde Qenosê yanî niha em ji ber ku dûredûr li hev dixine. Yek car em çalakî jî çêdikin ama perwerde Sîwqostê ji me re muhîm e. Ji ber ku mesafe ji me re dûr e Qenos pir xerab e. Yanî me jî pêşniyar kir perwerde Qenosê bikin. Me perwerde xwe me dest pê kiriye. Me xilos me xilos jî kiriye. Yanî dewrê me pir der pir xweş derbas bû. Yanî pir xweş derbas bû. Şehîdê me ye hogir. Hogir acele gel, hogir, hogir, tut. Bila bişewte kelam edine Beden olsun Seradi çenavre reşo tari Lala tabe barel dor.